Pirtûka xwendinê. Rûpelda 106, ders 8 de. Hîndarê 16. Ma meriv dîne ku cîhanê qul dike. Apê Sado, gelo te bihîst? Dibêjin 13 kilometreyê cîhanê qul kirine. Hela, kê gotiye? Kê qul kiriye cîhanê? Qey qîyamet radibe. Rojname dinivîsin, televizyon dibêjin. Kê qul dike? Ajalên reven qul nakin. Helbet meriv qul dikin. Hem jî bi kunkereyên maşîneyan. Tu çi dibêjî ji vî îşê re? Ez ê çi bêjim? Ma meriv dîne ku cîhanê qul dike. Meriv binê xwe qul dike? Heke cîhan qul be, av ê di seriyekî re bikeve û di serê din re derê. Ba, av û agir ew de cîhanê ji hev parçe bikin. Ew dînin dest bi kunkere jî dê pêre perçe bibin û herin û dawiya me hemûyan jî bînin. Digotin ew ê qîyamet rabe, min bawer nedikir. Na, me tirse tenê 13 kilometro karîne qul bikin. Hîn negeşine nîvê wê. Heta nîvî 6500 kilometro ye. Ji aliyê din jî 6500 kilometro. Dike 13000 kilometro. Yani cîhana me 13000 kilometro qalin de. Bi serê te bikim ji bo xwe natirsim. Ji bo hemû merivan, ajalan, der û beran, teyr û turan ditirsim. Yani ji bo hemû jiyanê. Ka binêre li der û dora xwe ji cîhana me xweştir cîhanekî din heye? Ku cîhan xirab bibe, em ê bi ku derê de herin? Divê meriv guhên wan bikişîne, ew ên ku bi cîhanê dilîzin.